آلاوین راجهاندنه بحثا کنگره هەموو عالیê opozîsyona Sûriyê bi beşdariya Ehmed Ilcerba serokê şepêla Sibaroja Sûriyê li Şamê dike û şepêl jî wê yekê red dike. Serokê Desteya Hemahengiya Niştimaniya Hêzên Guhertina Demokratî Hesin Abdilezîm ragihand ku wê kongerek ji hemû partî û kesayetiyên dijber ji dijberiya hundir û ya derve be li Şamê paytexta Sûriyê bê li darxistin. Bi amadebûna serokêberê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozîsyona Sûriyê Ehmed Ilcerba yek niha serokê şepêla Sibaroja Sûriyê ye. Abdilezîm di hevdîtinekê de li gel Ajansa Tistîm ya Îranî re derbarî beşdariya Ilcerba di wê kongerê de got ku ew di bingehên de li gel Ehmed Ilcerba rêkefîne û hemû hêzên Sûriyên dijber ku ew di bingehê de li gel Ehmed Ilcerba rêkefîne û hemû hêzên Sûriyên dijber ku ew wekû opozîsyoneke niştimanî demokratî baweriya wan bi çareseriya siyasî û daxuyaniya Cinêvê û guhertina demokratî ya giştî tê. Navborî her wiha eşkere kir ku ew çar ji bo kongerê opozîsyonê li Şamê dikin wekû kongerek ku di 23 Eylûla sala 2012 li otêla Umeyya li Şamê hat li darxistin û ew kar dikin ji bo garantiyên navdewletî eger ew konger li Şamê bê li darxistin û divê tu kes rastî girtinê neyê. Li ser sedema li darxistina wî kongerî li Şamê Abdilezîm got ku ew dixwazin nerîna xwe li dilê paytexta Sûriya Şamê bêjin û derberînin ku ew ê hewl bidin ji bo bihtirkirina derfetan ji bo çareseriya siyasî û avakirina beriyeke hêzên demokratî ku hemû hêzên opozîsyona niştimanî li xwe bigire. Endamê emîndariya giştî ya şepêla Sibaroja Sûriyê Abdilcelîl Saîd ji aliyê xwe de beşdariya Ehmed Ilcerba serokê şepêlê di wî kongerî de red kir. Ew jî biriya hevdîtinekê bi Ajansa Sputnik ya Rûsî re. Abdilcelîl Saîd ragihand ku ew nûçe ji hezrên nivîskarê wê ye û ew wekû şepêla Sibaroja Sûriyê tu peywendiyên wan bi wê kongerê re tune ye û serbar kir ku ew helwestên xwe derbarê jî kongerî be bi du xalan ve girê de. Ya yekê gelo ew konger wê armacên şoreşê û daxwazên şoreşgeran yên aştiyana pêk bîne û ya duyem gelo wê tu sûd ji vî kongerî hebe eger hat li darxistin.